Me du new'êd motoyê çêkirîn, motek yo dorikî ye, bêjin motekî ji firîzû ye. Her şîrê xwe molî em ê çêdikeyn. Wek filîn û befir me kiriye çûn û rexê duê Hevlêrê Dûkê heta Bexda Sileymaniyê ev dindurma me ya hinûrtî. Xelkekê heye ev dindurma û çêkirî û difiroşîtin û her bi şîrê xwe molî ji çêdiketin bes ew ne şêweya ew terîqa em çêkirîn ew toma em em çêdikeyn ne şêweyên heta nûke wê tomê bibînin. Her çend ev sola me dest pê kirî destpêka wê Şûleko kêm e bes me fikra sol bi sol vê şûlê pêş bêxîn û seronserê Kurdistanê tewzî keyn. Navê min Beşîr Selman Selman e, xudanê Dundurma Okrê me. Dundurma Okrê dundurmeko kevnor e, sala 1958 hatiye dirustkirin ser destê rehmetî bavê min Selma Selman û şirîkê wî Cuma Elî. Ev dundurma 58 heta nûke. Destpêkê bavê min sala 58ê li eskeriyê xilas bû. Îna fikrê xwe kirin gotî çi şûl kem. Hingî me çêl hebûn, du çêl bavê min rehmetî hebûn. Îna rabû tankiyek çêkir û hewzekî ji kire di nav de çûn û rexê wê kire. Befra çiyê Okrê donangî kehreb nebû û xwe ji pê de kir û berî ji donan de tankiyeke li cihê xwe neçîtin û ew tankî bo dido çend bo dido şîreke cemilî bûye dondurma. Watif ew dondurma difirût. Piştîngî sala 1972 yê qesir şorê Mîsil kir, hewzek çêkir ya kehrebê, çûn û rexê wê borî û xozê bûn û tankiyekî ji kire di nav de û dorekî ji çêkir. Ev fikre wî li Mîsil wergirt. Dorekî ji kire tê de şîr dikire di nav hewzê de û bi kevşkedûyî tof tere xwe heta pêve req dibû çûn û rexê tankiyê. Wextê pêve req dibû şefrek hebû do înî tin lê veketin û do dorî qotîtin. Çend dor lê dabû totomoyê xweştir û nermtir bîtin. Me du new'êd motoyê çêkirîn. Motek yo dorikî ye, bêjin motekî ji firîzû ye. Her şîrê xwe molî em ê çêdikeyn. Heva mota me fikre bêxînet bozorî de. Her çend ev sola me dest pê kirî destpêka wê şûleko kêm e bes me fikre sol bi sol vê şûlê pêş bêxîn û seronserê Kurdistanê tewzî keyn. Pêşveçûneka bi xwe birî. Pêşveçûna wê çi ye ke dondurmeke bi şîrekê siruştî tê de dirustkirin, ewî şîrê biznî ye digel şekrê ye. Yanî çû mewadê dî digel donîne şîr û şekir e. Û ev dondurma em dorî diqutîn. Çend dorî biqutî tomoyê xweştir e. Dondurmeke yê bûye filklorê Okrê. Her çend e çêkirina wê bi zehmet e. Çêkirina wê bi destî ye û dorî ye û quton e. Bes ew wek filklorekê Okrê yê muev e. Em neşên vê cûrê dondurmê têk bideyn an gel xêr newe bifrûşîn. Dondurmeka hatiye nasîn dondurmeka şîrê xwe molî ye li devera Okrê tête firotin. Geleka berbelav bûyî xelkekê qesta Okrê diketin her geştiyarekê têt qe seredana dondurma me diket û vê dondurmê dixwtin. Ew xelkê derveyê welatî ji tête ve qesta vê dondurmê diket û dixwtin û ciya ji me yê virê kirî wek filîn û befir me kiriye çûn û rexê duê Hevlêrê Dûkê heta Bexda Sileymaniyê ev dondurma me ya hinûrtî. Me sê liqe li Okrê heyîn û liqekî ji li Hevlêrê heyî. Exleb xelkê Hevlêrê têtin. Xelkê Hevlêrê ew ê qesta devera Okrê diketin û qesta dondurma Okrê diketin. Rexbeta alemê û kevtiye serê ke tiştekê xwe molî ye. Xelkê me nûke yê ew bûye ve yanî yê welê hatiye ve berev tiştê xwe molî ve çine ve. Tiştê destgirt yanî hind qîmet nemaye lalî alemê. Yê zivrî ev tiştê coroyê kelepûrê Kurdî bû du tişt ew tişt ew ê destî pê de çêkirin û tiştê xwe molî bît. Xelkekê ew divêtin. Xelkekê heye ev dondurma û çêkirî û difiroşîtin û her bi şîrê xwe molî ji çêdiketin bes ew ne şêweya ew terîqa em çêkirîn ew toma em em çêdikeyn ne şêweyên heta nûke wê tomê bibînin. Çunke dondurma me her çend e çêkirina wê bi zehmet e û bi mondî bîne bes me neviyo filklorê bob û bobîra bêlîn her destî diqutîn û dorî diqutîn ew ê dondurmê çend tu dorî diqutî tomo wê xweştir bîtin. Wextê bavê min cewazê wê ew e dikoneka biçîk bûl wê rê çêdikir û her nefsî ew kerestine em pê kerestê çêdikeyn nefsî dorî ye em dorî diqutîn û dondurmeke her nefsî yeke teqrîben.